Em weke encûmen programê me mesela dewleteke federal û lê em ê bi tena xwe nikaribin vêna pêk bên. Û baweriya min weke kes jî baştirîn çare ji Sûriye re êdî federalîzm e. Ji ber pêkhatiyên heyî yanî ji ji Erebê Sunne bigire, ji Elewiya bigire, ji Kurda bigire, ji Asûriya bigire, ji Tirkmana bigire kî bê ev ê ku îro di Sûriya de dijîn ya ku wa bigihîne hev dewleteke merkezî wê li ser hesabê hinek pêkhatiya bê. Ew na jî ez bawer nakim êdî kes qebûl bike. Ne xelkê wê pêkhatiye ne jî garantorê wayî derveyî sînor yanî. Belê. Baştirîn cara federaliya. Federaliya. Jî bi çi rengî texmîna min Sûrî bi xwe karin li ser wêna tifaq bikin. Ji ber ku federalî gelek texlîtê wê jî hene, karê taybetî ke Sûrî be.